Wekû amadekarî bo rojanên Cejna Qurbanê hemû layenên peywendîdar di hikûmetê de li sinûrê parêzgeha Duhok amadekariyên xwe ji saxlemiya qurbanîdanê û parastina jiyana hawlatî û şofêran di biwarên hatinûçûnê û bergiriya şaristanî de da ku hawlatiyên sinûrê parêzgeha Duhok cejneke aram û bi saxlemî derbas bikin. Helkefta heft rojên bêhnvedanê û roja Erefatê û heta cejn bi dawî bitin cejna Qurbanî hemî karmendên hatinûçûnê dê di amade başê de bin. Li hemî trafîklaytan de dê polîsê hazir bitin di xizmeta welatiyan de bîtin. Bi hemî pokolo totwanayt me em dê bizavê kin ku çi trafîklayt wekû cejna borî neyêne rawestandin an ku polîs lê hazir nebîtin. Efser û rêveberê nobedar û efserê nobedarê dê li bingehê baregayê amade bin bo her rîdaneka ji bo her 5 rojê di rîdanê cejnê dê dest pê kir haletê amadeyî bidin. Her wisa bingehê me yê amadeyî ye pênc hal bingeh me yê heyn ew bingehê berevanî bejûrê Duhokê yê agirvemirandinê ew jî efserê wan û ger polîsê di wan dê amade bin bo van çand roja ka jûsin. Her wisa me hinde tîmê heyn me tîmê me yê niqovana jî me yê heyn ev tîma jî wek bijin xewas li van rojê rojê cejnê de pênc dever me yê heyn li Sêmêlê û Zaxo û Amîdê û Şêla Dizê û Akirê û Duhokê ev devere ew ê li Aflê heyn ew ê li mintiqa ew ê li geşt û gozarî lê li amade bin bêrê ev tîmê me yê li gerok de li bêrê amade bin bo her rîdaneka çî bîtin niqovana bîtin. Wekî diyar ku ev cejnê dê gelek ya germ bîtin, lewra pêtiviye ji ber kartêkirina germê li ser hawalatiya pêtiviye li ser welatiya demjimêrê di nîvro ku demjimêr 12 heta 4ê êvarî ye gelek ji mal dernekevin bi taybet zaro û dîsan çavdêriyeka baş ya xwarinê bihête kirin da ku saxlemiya wan ya parastî bîtin. Her wisa ya gelek ya giring e ku qurban li nav kolana û li ber derê mala nehêne vekoştin çunke mal ne cihê serjêkirina ya giyanewera ye belku pêtiviye li serbirxana bihêne serjêkirin çunke serbirxane hemî pêtiviyêt yê ajalê yan jî cudakirina ajalê nav de heyn lewra dê bo jîngehê ya parastî bêt û dîsan bo saxlemiya mirovê bi xwe jî dê tiştekê parastî bêtin. Di nava bazarê Duhok jî de qerebalixek zor heye û hewlatî jî qesta bazarê dikin ji bo kirîna pêdiviyên cejnê. Gavê eyde ew diye meselan amadekarî ne çiklêtin, cilobergin, tiştê xwarinê û vexwarinê ev kelopelê tenê ne vêca ev eyde elhamdulillah heta nû ke xweşiya bi rê ve çito îşallah biz niha Xwedê dêya xweş bitin û. Her wisa ji layê geşt û gozarî ve amadekarî hatine kirin ji bo pêşwazîkirinê li geştyaran ku hemû salan ji bo cejna rêjeke berçav ya geştyaran qesta cihên geştyariyên deverê dikin. Şêrwan Xidir Kurdsat News, Duhok.